Niha êrîşê li ser Efrînê çawa em hemî êrîşê li ser Kurd û Kurdistan tê meşandin ne bes ser Efrînê li hemî tevahî Kurd ev êrîşa çawa ser wan tê meşandin. Niha dagirkerî dixwaze çawa êrîşê ser Efrînê kir çawa dixwaze me bin bixîne çawa em hemberî biskinin. Dema duhu Kobanî de demê dest pê kir bi rihê Arîna û hemî wek bi hezara wek Arîna pêş wana sikinîn sînorê wana he sînorê ev çetanayê qut kir û nehiştin kitêkin Kobanî û îro jî Efrînê bi rihê Evîsta Xabûr û Şehîd Barîn em şopdarê wana bibin em bigihîne astê herî jor ji bo û û tiştê herî tiştê esasî em ji bo em vî dagirkerî em sînorê wî qut kin. Nehêlin têkevê Efrînê, nehêlin têkevê ev dilê Kurdistanê. Niha wek YPG ji endamê antî teror em ji bo em bi hemî hêzê xwe em hemberî wî biskinin û û bi hêzê Şehîd Evîste û û Şehîd Barîn em hember wan biskinin û em şopdarê wan bibin. Hatine wana bi xwastekê wan e bes ama hat derketêne wana bi xwastekê me ye. Çawa hatin bes ama bi kêfê me em wana derxin. Ha ji bo malbatê em dixwazin bêjin tiştekî bêjin me dixwast malbatê de wek azadî me ciyan bikira. Bes lê ama ev dewletana me nedihîştin taybet ji gelê Kurd re. Em wek gelê Kurd me nedihîştin azadî em ciyan bikin. Dayikê me biçûkî de yanî neh mehe me ra kir. Me hemî heyanî ev sala me diparast û hemî tişt ji xwe qut kir ser da li ciwanê xwe ji bo ciyan bikin. Bes lê ama niha me got dayê niha Wek em rolê xwe bilîzin, em de te biparêzin û hemî dayika em biparêzin, çawa te bi zaroktî de me parast û hemî tişt ji bo me te kir, ew hemî ser xwe tişt qut kir ji bo me, em niha jî hemî tiştê xwe qut kin û herin dayikê xwe û axa xwe em biparêzin. Û ez dixwazim ev şehadetê min ti carî tê xemgîn nebin, serê xwe bilind bikin, ev ji bo we ye û ji bo hemî dayikê Kurd e û Kurdê Kurdistanê, ji bo hemî alemê ji bo ê dibêjî ez Kurd im û bira serî bilind be û ti carî xemgîn nebe ser ev şehadetê, lano ev şehadeta ez çawa lazim e pîroz bibînin ev ji bo we ye. Ji bo hemî gelê Kurd e û dayikê Kurd e.